Najim Berê xwe bidin mêr dîna me diya de temaşvan gudarê nejar li wê derê kursa navenda piştgiriya malbatî ya ku jin li wê derê hunera filografiyê ew pêre eleqedar dibin û hîn dibin li wê derê hazir û amade vekiriye îja li vir li wê derê jî bi telefonan van berheman çêdikin û ev berhem jî bi destê xwe çêdikin û di encamê de ji hev xweşiktir berhemên wan dertên pêşberî me. Li medyada Mêrdînê li kursa filografiyê jin bi vê hunerê re eleqedar dibin. Li kursa navenda piştgiriya malbatî 15 jin hînî hunera filografiyê dibin. Bi mixên li ser texteyan û têlan berhemên ji hev xweşiktir çêdikin. Hiçbir zaman düşme yapmayacak, daha sağlam olacaktır. Li vê kursê denge çaku can nashekine. Tel û bendan bi mixên li ser texteyan ve girê didin û berhemên cur bi cur derdikevin holê. Em tên vira kursa hîn dibin, kursa filografiye. Têla bi zimara em aha tabloya çêdikin. Em tên xwe vir ve dimijûlênin. Tişta ku mişxor çêdikin, tişta ji mezêde jî mişxor difiroşin ji bo qetqiya malê ji ber gund bihelmîne tiştekî belgekê. Am xwe li vir dimijûlênin jî û em dihelmîne tişta jî. Li vê mehelê hêjnû me vekiriye pîrek zehf talebê ve hene tên weku guhundbînin niha vê de meleke tawuz quşu heye bizmar û têl û bi textika ve tabloya ve sinata çêdikin. Bi vê kursê jin ji stresê jî dûr dibin.